Li ser van civînan, civînên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriya ENKS'ê di gel layanên peywendîdar di Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ev çend roj in civînên wan berdewam in, beriya çend rojekan jî di gel Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesûr Barzanî civînek li dar xistibû. Ji bo zanyariyên zêdetir min bêvandariya Berêz Doktor Ebdulhekîm Beşar Cêgirê Serokê Îtîlafa Opsiyona Sûriyê û endamê Mekteba Siyasiya PDKS'ê li stûdiyê kiriye. Mamosta Ebdulhekîm tu bi xêr hatî. Zor spas serçava. Beriya çend rojekan spas. Hing digel Serokê Hikûmetê jî civiyabûn. Belê. Îro jî we civînek digel Parêzgarê Hewlêrê, Wezareta Xwendina Bilind hebûye. Belê. Armanca we ji van civînan çi ye? Zor spas temaşevanê hêja. Bi rastî pişt dîtina cenabê Serokê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê û gelek yanî bi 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 zanyarek mezin û telîmat dan, tewcîhat dan hemû dezgehê ê ku têkiliya penaberan heye divê alîkar bin bi bi kêşeyê penaberê Kurdistana Sûriya çareser bikin. Û li dû tewcîhatê cenabê wîna îro me parêzgehê Dihokê jî Hewlêrê jî dît û me Wezareta Elîmê Alî jî dît. Parêzgehê Dihokê yani tiştê ku ê Hewlêrê bi ber dica saz dibin. Parêzgehê Hewlêrê mam cenabê Omîd Xoşnaw tiştê xedemî yani meselê elektrîkê, meselê belediyê, meselê ava giran, meselê seha û mustewsefatê li kampata, meselê riya dareşkuran ku pirekê ava bike ji bo mûşat. Yani çi tiştê xizmetkarî girêdayî bi kampa ve me li cenabî wî guftûgo kir. Cenabî soz. Biborin we weke pakêç pêşkêşî parêzgarî kirin. Wek pakêç û Bersiva parêzgarî çi bû? Di şiyanên hikûmetê de hene ku Belê camêr got tiştê pakêcê çareser bike. Got em ê got soz da got li ser kar bike. Tiştê got berdestî wê çareser bike. Tiştê berdestî wî jî namakê ji cenabê serokê hikûmetê re bişîne got alîkar bi ji bo çareser bikin. Ne kêşen gelkî pir lê ew kêşen yanî jiyana xelkê zehmetiyê tê çêdikin. Elektrîkê, avê, mustewsefat in, qabîlat in, seha ne, serê seha ne, ê paqijkirinê ne, tiştên mimkun e pêk werin. Û cenabê serokê hikûmetê telîmat dan, tewcîhat dane divê hûn alîkar bin, di vê meselê de heta hûn karin. Ji ber wêna jî yanî civînek a li gel parêzgehê Hewlêrê civînek gelek serkeftî bû û em derketin gelkî rehet û em me em omîdên mezin ser ava dikin ku ew kêşey penabera li kampata wî çareser bin demek nedirêj û demek nêzîk çareser bin. Baş e. We li ser çi mîkanîzmek yanî ev civîne dest pê kiriye digel serokê hikûmetê piştre li jêr tewcîhatên serokê hikûmetê digel layanên din yên hikûmetê dicivin. We civînên xwe digel penaberan kirîne yan daxwazên penaberan çi awa geştîne destê we? Mezintirîn daxwaza penaberan çi ye ji bo vê çendê em berev werzê zivistanê diçîn? Ev din em ser kar dikin. Me kêşeyê penaberan giş kom kirin. Di namak dirêj me ji hevdû cihê kirin. Tiştê aidê cenabê serokê hikûmetê bi şikekî fermî ew me teslîmî cenabê serokê hikûmetê kir. Ê aidê wezareta daxiliyê me başqe kirî, ê aidê muhafaza Hewlêrê me başqe kirî, aidê muhafaza Dihokê başqe, ê aidê desteya balay xwendina balay bilind û ê aidê wezareta terbiyê. Her namak başqe ye yanî ji ber ev kêşe giş hene. Yanî mîsal zê bêjim mesela îqamata. Ev ev hinek hene du sal sê sal îqametê xwe nehine kirine. Ewana gelek pere hatin ser wan. Ew adê cenabî serok hikûmetê ye. Me ji cenabî daxwazî kiriye gi biryarekê derxîne û efû bike. Ev adê cenabî ne ye. Tiştekî meselen em bêjin telîmil alî, mesela xwendinê ev şehadatê camiî tên vê derê. Dextor, muhendis û muhamî û seydelî nikare şehadê xwe zû bi zû gelek astengî hene. Ew astengî jî sebebê girêdayî qanûnê Iraqê kem de kem ve. Me guftugok berfirel ser vê nakir. Çi got Wezareta Telîm Alî çi ji we re got? Yanî got sistemê em ser dimeşin sistemê hîn Iraqî ye. Me muhawele kir gelekê me guftugo kir dirêj. Yanî ji ber rawişkarê cenabê serokê hikûmetê jî amade bû û doktor Yasîn jî ê berpirsyar. Me gelekî guftugo kir ku hinekî rehetiyê ji xelkê re çêkin. Anaka nêzî gelek civînek me bi Wezareta Siha re, bi Wezareta Telîm Alî, Wezareta Terbiyê civînekê em bikin de ji ber tiştê we têkilî hevdû ne. Yanî ji hevdû necihê ne. Telîm Alî dibêje em amade ne Wezareta Siha qebûl nake. Ji ber nehyan hinekî munafesa textorî çêdibe. Ji ber wê ew nuqta me munaqeşe kir. Nuqta di dua tilabin li Sûriye hene, li Kurdistana Sûriye di camia de ne temam nekirine zirûfê wa mulahiq in, metlûbê eskeriyê ne. Em dixwazin karibin xwe neqilî herêmê bikin bê zehmetî. Yanî. Hinkî rehetî ji war çêbin. Weke weke te nas Çi ji we re got? Ew jî got ser çava yanî em ê alîkar bin. Me hinek xwend ji bo Efrînê me menhat xwestin. Ew jî camê re gelekî got ehlen wesehlen ser çava ji ber Efrînê wedakî wî taybet e. Baş e. Te mijde û mizgîniyên xweş ji bo penaberan. Berê eva ji bo erê yanî gelkî dixwazin alîkar bin lê qanûnin hene bi Iraqê ve girêdayîn. Ew qanûn hingî astengê çêdikin. Wê muhawire bikin yanî li gor îro me dît cenabê muhafiz jî Telîm el alî ji me dît. Wê gelkî kar bike ji ber ez wilo qenaetek mitleq li cem çêbû cenabê serekê hikûmetê telîmatên xwe dijwar şandine tiştê mimkin û alîkariya penaberê Kurdê Sûrî bikin. Hine pirsgirîkên qutabiyên bineretî jî hene yên îbtîdayê yê peywendîdar bi Wezareta Perwerdê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Welbere gel Wezara Perwerdê bironin çareseriya van pirsgirîkanan jî bikin. Yanî ji ber ev tertîba va komûna Mudîrê mekteba cenab serok hikûmetê çê dike yanî em li ber in wezîrê yanî wezareta terbiyê jî bînin û li ber wezareta dexlî jî bibînin. Yanî kî nûnerê wa be me her dua jî bînin. Ji bo de em suretekî tevayî yanî çi her yekê her problemekî penabera edê dezgehê kê heta dezgehê xwerxwaza Barzanî jî bê bibînin kak Musa Ehmed em ê gişa bibînin de em ti deverkê vala nehêlin Kêşek penaber e û mimkun e çareser be. Ez wilo qenaet cem çêbû. Tiştê ku mimkun be çareser be. Gene tiştê gelkî dijî qanûnê be mimkun e hinkî zehmetî wekî din wê çareser be. Kak Doktor, lewaneyê niha komeka penaberan ji min û te binêrin, guhdariya vê gotûbêjê bikin. Yanî ev çi tiştê mimkun e hîn wê bikin? Yanî niha li Kurdistan 24 weke mijdeyekê, weke mizgîniyekê bidenê ev karê mimkîn ku bihête kirin. Yanî karê xizmetkarî ev yekê xelk giş pê Agadar in. Ez dibêjim wê zûtir wextê bê kirin. Mesela elektrîkê yê, mesela sehayê, mesela paqijkirinê yê, belediyatê yê, mesela avê yê. Ewan ez dibêjim wê zûtir wext gelkî çareser bin. Ew ê din ew ê telîmil alî wê hinkî wext bixwe. Ji ber hinekî pirsgirêkê qanûnî hene, asayî hene wê hinkî wext bixwin. Lê ew jî ez bawer im wê ew tedîla şehadata û neqla tlaba ew jî wê bixwin. Lê ê Efrînê got ser çava yanî anaka mizgînî dema got ser çava nava ji me rêkin 15 20 navê xelkê Efrînê rêkin. Ji bo bixwînin. Evana jî yanî wek mizgînîkê skadin xelkê Efrînê gev amade ne şer. Baş e. Doktor, yanî hîn dizanin niha hejmareka zora penaberên Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê ne. Yanî ji bilî awareyên Iraqê bargiraniyeka zor li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê dibînî rewşa Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji rewşa aborî çawa derbas dibî hîn baştir mutabaa vê rewşê dike. Rêxistinên nêvdewletî jî alîkariyên xwe qut kirîne li ser kempan û li ser Penaberên Rojavayê Kurdistanê hînk weke Etîlaf, weke ENKS rolê we çi ye ji bo vê çendê dengê xwe bigihînin yanî komelgeha nêvdewletî, rêxistinên nêvdewletî fişarekê dirust bikin ji bo vê çendê ku alîkariya kempan bikin, van penaberane bikin? Ew biryarek stendine. Yanî anaka bes alîkariya hindir dikin. Alîkariya penabera nema dikin. Yanî ez ê bêjim li Brokselê berê meselen civîna berî çar pênc sal Brokselê 8 milyar 10 milyar dolar kom dibûn ji bo penaberê Sûrî. Îsal milyar û nîvek kom bû. Yanî 20% mayê ji berê. Ew wê milyarekî milyar û nîvekî beşekî mezin di rê mesarîfê îdarî. Ji ber wê gelkî hindik dimîne. Ev ev yanî zehmetiya penabera am e. Herêma Kurdistanê yanî em dinasin çi Libnanê çê dibin, çi Tirkiya penaber çê dibin, çi li Urdunê çê dibin. Penaber li êl Kurdistana Iraqê bi rastî gelkî rehet in ji ber wan mefsel. Ê Kurdistana Iraqê kêşê wa tiştê xizmetkariyê. Wekî din Libnanê li wa dixin, konê wa şewtîn, li Urdun nan tune, av tune, yanî gelkî zehmet heye. Li vê derê Herêma Kurdistanê em gelkî spasiya Cenabê Serok Mesûd Barzanî û Serokê Hikûmetê dikin. Ji mîzaniya herêmê, ji mîzaniya hikûmetê, ji devê xwe derdixin alîkarê penaberan dikin. Li welatê din û nak welatê di penaber ji wan bû ticaret Libnanê li ticaretê ser pişta penaberan dikin. Li vê derê temam eksê wê dikin ji ji mala hikûmetê ji mala hizb alîkarê penaberê xwe dikin. Zor baş e. Doktor yek ji zehmetiyên din yên penaberan ku gelek ca behs dikin hatûçûya wan e di navbera Herêma Kurdistanê bi Rojavayê Kurdistanê. Serbarê vê yekê ku sîstemekî elektronî ji aliyê Wezareta Navxwe hatiye danîn ji bo rêxistina vî babetê. Lê digel Wezareta Navxwe welber e ku li ser vî babetê hêjta biaxivin. Lewaneye serbarê vî sîstemê jî hinek gileyên penaberan Belê belê. Na em xwe me jî gilî kirî. Me bi xwe gilî û gazin cem cenabê Serokê Hikûmetê kiriye. Yanî gelkî babetekî baş e lê hinekî dereng cewabê didin. Yanî cewaba ji ne ku du roj hinek bi 15 roj hinek bi 20 roj ewaya wextê em Wezareta Daxiliyê rûnin em ê vêna behs bikin. Yanî divê hinekî rehetiyê çêkin. Du roj, sê roj, çar roj cewab bidin. Haletin taybet hene. Tiştekî baş e lê direng bersiv tê dayîn. Baş e lê divê hinekî. Alîkarî dibe kirin yanî halak eza çêbûye. Bûke ku were. Tiştin tar çêdibin. Yanî divê hinekî alîkar bin bi tesîlat ji nû bêtir. Lê nehya emelî dîrasa emnî darûrî û tişkî gelkî baş. Ev jî di pakêca we de ye. Wê gotûbêj bikin di gel layanên peywendî. Doktor bi derfet dizanîn ku hinekî behsa siyasî jî bikin. Rewşa siyasî ya Sûriye, Rojavayê Kurdistanê. Niha du xwepêşandan li Sûriyeyê hene. Yek li Rojavayê Kurdistanê ye, xelkê Qamişlo ye, xelkê derdora wê ye, bajêrên wê ne, yên Amûdê ne. Ji ber giranbûna, bihabûna sutemeniyê, rewşa aborî ev çend roj in xwepêşandan dike. Li Swêdayê bi heman awayî. Hin van xwepêşandanan çawa dibînin weke ENKS, weke Îtîlaf? Yanî ev her wiha berdewam dibe. Em pişta her du jî digirin. Her du jî meşrû in. A Swêda yanî min navê dikir weke şoreşa Sûriya neh dikin. Ew kirasê rejîm xwe dikir. Ez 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 mukewinata ew eqeliyata diparêzim. Ew wextê derabûna dirziya û kurd jî nepêrene yanî diyar e ku rejîm derewa dike vayî dirzî rabûn û dirziya wek nehbûnekê û hêvîkê jî mezin li cem xelkê Sûrî û cem hêzên navdewletî jî çêkin heta Amerîka çar berpirsyarê Amerîkî bi berpirsyarê wan re çêkin. Di du êl tiştê li Kurdistan Sûriya çê mixabin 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 yanî devera betrolê yê betrolê tine devera gazê yê gaz lê tine devera genime nan lê tine devera pemboyê pembo lê tine yanî bi rastî em nizanin ev ferq kutir. Di wextekî de yanî Sûriya giş wek wek 23 milyon Cezîrê xwedî dikir. 60% xwedîkirina Sûriya ji ser Cezîrê bû, ser Kurdistana Sûriya bû. Îro mecmua kendek du milyon nîv nema mazot têra dike. Heqekî heqekî meşrû e û em bi xurtî pişta we digirin û gerek ew îdare Piştevaniya we ji bo xelkê Swêdayê jî taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê hin ji Rojavayê Kurdistanê gelek nêzîktir in. Yanî Tenê deng e, nerazîbûn e yan we piştevaniyên din jî hene ku veşartî ne? Na, me xwepêşandan kir yek. Di du heta anaka jî yanî Encûmena Niştimanî Kurdî tevana dibe û yê carekê Encûmena Niştimanî Kurdî weke wê dawe kir derketin û em kên hêzên navdewletî dibînin, em ji wan dibêjin yanî Amerîkî, Brîtanî, Fransî. Çi ji hêzên nêvdewletî re dibêjin derbarê van xwepêşandanan? Ne bes xwepêşandan, em derbarê warê we'yê aborî giştî dibêjin. Yanî Yanî çima wê Cezîrê feqîr be? Mantiqa tev zengî li Sûriyeyê Cezîrê karî nîvê Sûriyê xwedî bike. Wê çima feqîr be? Ew pere bi ku dire? Ew perê 100,000 bermîl neft rojê de dike bi ku dire perê wê? Xaza têra di pe'ê Sûriyê dike bi ku dire heqê xazê? Genim, ceh, pembû ew giş bi ku dire? Ew pirsyareke me ji Amerîkaya bi xwe kir ew pirsyarê ye. Yanî carekê me Amerîkî dîtine me heta bi vî rengî me got erd ew erd e û xwedayî ew xwedayî ye. Çima ew li paş ketiyê wedê aborî? Sebeb çi ye? Bi rastî ewaya divê pirsyarek lê bê kirin. Tiştekê dixwaze Kurda tehcîr bikin. Muxtasar yanî. Dixwazin Kurda penaber bikin. Xelkê me îro roj ana direvin ji ji devera Kî dixwazît Kurda penaber bike? PKK, PKK. Yanî xelkê me direvin ji wê derê ji ber wedê aborî, ji ber xwendinê. Yani ji ber nema behsa întîhakata dikin û girtina xelkê û tiştî de. Xwendin şehada wal deverkê tenê ne muteref e. Nan û av nemayî xelk birçî ne. Yanî di her qeyna xaşta lazim tê 15 roj bende dorê bisekin. Xelkek birçî ye. Ji ber birçîbûnê direvin ji ber xwendinê direvin. Ji bilî tecrîda îcbarî û ew per mesakilê xelk giş zanin lê ev her du tişt bûne tiştê sereke. Zor baş e. Beriya çendekê we seredana Rojavayê Kurdistanê Efrînê kiribû. Belê. We li wê derê mîtîng li dar xistibûn, civîn hebûn. Yanî piştî vegera we, we zanyarî hene yanî hîç tiştek hatiye guhertin, ew binpêkariyên dihatin kirin, kuştin, rebandin, dizîn, rewşa xelkê me, kurdên me li wê derê çawa ye? Yanî guhertinek bi ser de hat piştî seredana we? Guhertin wê çêbibin. Ana ez yanî min ji hevala xwestiye qaîmakê Tevayê girtiya girtiye Kurda li wê deverê û qeymakê bi tevayê ew ê milk û malê wan ji hatin stendin. Ev her du kêşê sereke ne. Yani du kêşê sereke li Efrînê inu xelkên tê girtin bi navê PYD û problema din inu milk û malê xelkê ne li wir ji wan stînin. Heta anaka qeyma giyane me min ji gelek hevala xwestiye û min ji gelek xelkê xwestiye. Ez naxwazim bêjim qeyma gelek piçûk heta ana giyayî me. Qeyma me temam bibe ez ê herim bi îtîlafê bi tirkan re îlac bikim. Hage îlac nebû çaxê rên de hene em munaqişe bikin. Lê ez bawer im em ê karibin îlac bikin yanî. Hage ne 100%, 80% bikarin îlac bikin. Ev di warê binpêlkirinê de ye. Lê di warê jiyanê de li wir problema gazê û avê û banzînê û mazotê û nan tune ew problem. Ebeden tune. zehmet e. Tune tune ew problem tune na ebeden ti kêşe tune yî. Yani her kengî her nan peyda dibe kengî her gazê peyda dibe. Baş e doktor. Dawî pirs bît her çende proses bêjne min dawî hatiye. Lê eger kurtî bersivan bide niha li hevhatina Tirkiya û Sûriyeyê yanî babetekî germ e. Hin çarenivîsa Kurdan di vê lihevhatinê de çawa dibînin? Zelal e yan tiştek diyar niye? Li hevdû nayên. Li hevdû nayên. Lê em wek Encûmena Niştimanî Kurdî em yanî wedê me cidî em beşek ji muarada Sûrî ne û em ê bimîn beşek ji muarada Sûrî û em ê li ser tawla guftûgo bin doza heqê Kurda bikin. Ê ku wê derîbê dêne Qesedê wê derîbê dêne hege li hevdû bên. Em tu derî bê danayîn. Zor baş e. Birêz Doktor Ebdulhekîm Beşar, Cêgirê Serokê Îtîlafa Opozîsyona Sûriyê û endamê Mekteba Siyasî ya PDKS'ê, tu digel me bûyî gelekî spasî her hev. Zor spas. Saet xweş.